Dema te xweş be, niha êdî xwe hazir dikin xelkên bajarê Til Temirê. Peyama we ji bona ke berxwedana taxa Şêmexsûd û Eşrefiyê çi ye her wiha helwesta hikûmeta veguhêz ji bona ke vê çi dibêjin? Roj baş Aras, bi rastî jî berê em berê xwe bidin Til Temir. Em behsa ji do de bikin piştî êrişên artêşa ku girêdayî ser hikûmeta Şamê ya veguhêz li ser taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi rastî jî bertek gelek derketin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê doh pêşindan û meş li Qamişlo, li Hesekê, li li Amûdê, li Girkêlegê, Dêrikê derketin. Îro jî ev bertek û ev meş berdewamê îro em li bajarê Til Temirê ne ana hazirtin tê kirin ji bo meşek Li vê derê were lidarxistin ji xwe wek te got ji bo piştgirtiya berxwedana Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ye ji bo kiryarên ku artêşa girêdayî ser hikûmeta Şamê ya veguhêz yan jî em bêjin çekdarê wê yê ku dixwaze qetlîama li Eşrefiyê û Şêx Mexsûd pêk bîne wek çawa qetlîam li ber ava Sûriyê anî çawa kirin li Siwêdayê jî Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ne wek wa deran ayê li wê derê zarokê wê hene, şervanê wê hene, kani wê biparêzê lê ev hikûmet çi ji xelkên Sûrî dixwaze, çima nakevin diyalogê bi hemê pêkhatiyê Sûrî re. Li vê derê jî meşek tê hazirkirin em ê kanibin hinekî berteka xelkên Til Temir bigirin û hemî pêkhatiyê we. Îro hûn derketine vê derê meşekê. Bi rastî jî ev meşa we ji bo piştgirtiya Eşrefiyê û Şêx Mexsûdê. Îro hikûmeta veguhêz yan jî hikûmeta întîqalî ya Şamê dixwaze derbasî wan taxana bibe. Hûn jî xelkên Til Temir hûn çi dibêjin ji hikûmeta Şamê re û ji bo gelên berxwedêr yê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê hûn çi dibêjin? Em miletê Til Temir em jî dibêjin em vê Vê çîka li ser Şêx Mexsûd û Eşrefiyê çêdibe em qet qebûl nakin û em miletê Rojava em ê li ser piya bin heya goriyê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê li ser eskerê me û miletê me vekin û em li pişta eskerê xwe nî û li pişta qewetê xwe nî em ê şev û roj li ser piya bin û em ji hikûmeta Şamê û çetê wîr dibêjin ew çiqwa xwe xurt bikin em jê xurttir in ew çiqwa top û teyarê xwe li me xin em jê xurttir in. Got îrada me heye, em miletê Rojava, em xwedî îrade ne, em xwedî maf in, em mafê xwe dixwazin. Em jî miletekî em bi her bi her tiştê xwe, bi eskerê xwe, bi qewetê xwe yê eskerî re, esayîş, YPG, YPC em piştgirtiya wan dikin heya ku nuqte xwîn di canê me de hebe. Spas. Yadê dorpêçkirin li Şêx Meqsûdê hûn dibînin û Eşrefiyê heye. Êrîş jî do dest pê kir. Hûn çi dibêjin bo ji bo piştgirtiya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û ji bo hikûmeta veguhêz yan jî hikûmeta întîqalî ku êrîşên van taxên ku sivîl tê de ne dixwaze îrada wî gelî bişkînin. Ji xwe berê hikûmeta Be'es nikanîbû îradeta wî gelî bişkînin anha Ev hikûmet jî dixwaze îradeta wî gelî bişkîne. Hûn çi dibêjin? Em vê lêxistinê ser Şêx Mesûd û Eşrefiyê şermezar dikin. Em Kurdê Efrînê bî heyş salê me ji em ji Efrînê derketine û şermezar dikin û nehlet dikin û li ber zilma Erdogan û çetê wî em hatin gihîştine vê derê. Û em jê natirsin û me çû Kobanê tê bir, me çû Reqê tê bir, me çû Dêrzûrê tê bir û înşallah em ê li Efrînê jî tê bibin, em ê Şêx Mexsûd jî tê bibin û înşallah em ê bi ser kevin û em bîr nakin vê zilmê, manê zilmê rabûye, zilmê milet ji zilmê xelas ke hîn jê xerabtir bî, hîn hicîmê hevala dike, hicîmê miletê sivîl dike. Ev miletê sivîl jî ber xwe dide, heta dawiyê ber xwe dide. Miletekî em lêxistinî kirine, em bi hevalê xwe re ne, em bi qesedê xwe re ne, em bi şoreşgerê xwe re ne û gel ser piya ne û heya sibê me xew nekirî û em vê re ne û em vê re ne û em natirsin ti carî ji ne ji çetê Ehmed Şereh û ne xêrî wî em natirsin înşallah em miletkî lêxistinî em miletkî yek ne em me destê xwe dayî hev de. Başûr, Bakur, giya me destê xwe daye em natirsin, em natirsin û înşallah. em ê bi ser kevin, em ê bi ser kevin û em tu carî ji wan natirsin û cimî sîfîla dike, sîfîla çi kirî? Ne sîlehê wek sîlehê xwe dînin, sîleh ki rakirin, ki dînan pê çavê alemê. Alem çi dike? Alem ne yek pê den dike, ne yek pê der dike. Sîfîla çi kirî? Cara sîfîla me re hicimî sîfîla mala kiriye, zaroka kiriye, jina kiriye, mala kiriye. Wek sîlehê xwe dînin, me sîlehê xwe dînan. Were em bi hev re rûnin, em bi hev re civînê çêkin, em bi hev re yek bin, em bi hev re gê biheştin ser vî erdî. Her rojê wara dike li me, wextê te sîleh dîna, em sîlehê xwe dînanin, em tu carî sîlehê xwe dînanin, em dînanin û em natirsin ji Erdoganê, ji Ehmed Şer'ê xwînvexwer, em natirsin û ji Beşar xerabtir e û ji giya xerabtir e û serkeftina me ye, serkeftina Qesedê ye, YPK, YPC. Ez ê huzûrê spas dikim ji we re ji giya re. Serkeftin vê yadê. Spas. Tu her hebê. Hûn çi dibêjin ji bo va êrişên li ser taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê? Nameyê we ji van meşê ku hûn derdikevin ji doh êvar de piştî êrişan de heta aniha xelk li ser piyan e. Li hemû bajara, hemû li kolanan e. Hemû piştgirtiya xelkên berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin. Em ti carî nabên û em ti carî em nawestin û em ê herû jî li ser piya bin. Jirkî ana ji bo no Heleb û Şêx Meqsûdê kirine dûrpêç, hew taxên her tax kirine dûrpêç, derdûrî wan hatî girtin, tirê jê re nehiştine, hew sêvîlê tê de ne. Em ê ji bo wan em ê hertir ser piya bin û heta dilopek xwîn di me de hebe û heta em dayîk wek dayîk zarokê me hebin em ê tim li ser piya bin. Em ti carî ranewestin û em ê timî rabin çalakiyê xwe jî û meşê xwe jî û em ê piştgiriyê eskerê xwe jî bikirin û hevalê xwe jî bikin. YPC xwe jî bikin û qeseda xwe jî bikin. Hew çeteye hew çeteyê Şamê hew girêdayî Tirka ê hatî şûna beşê rûniştî dibe ez ê sûrekî çêkim. Tê sûrekî ku derê çêkê? Tê ku derê sûrekî ava bikê? Te herûj êrişî ser sêvîla dikê, ser zaroka dikê, ser kala dikê, ser pîra dikê. Te çû li ber avê te konkujî çêkir, te çû li sahilê konkujî çêkir, te li Swêdê konkujî çêkir, tu wê tim konkujiyê xwe timî de êriş xwe jî biriye ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî. Hema carek din jî dibe ez ê wê êrişê pêk bînim. Hema bila tu carî kêf nekê, bila bawerê xwe bi xwe nînê. Hema tu carî em ranewestin û em heta ku dawiyê jî em ê li pişt Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bin. Em wek miletê Efrînê em bê 8 sal li vir derê ne, em jiyana xwe li vir dikin. Em piştgiriyê wan dikin û em ber nadin Efrînê, em ber nadin, em ber nadin û em ê bi ser kevin û bi ser kevin û ser kevin û bila çetê Erdogan jî xwe kom kin herin cem Erdogan û vê dewletnê di nav netewî jî herû diyalog rûdinin, herû li Şamê rûdinin, herû piştgiriyê dibê em em nû dikin, em îctîmaa çêdikin, em civîna çêdikin. Hema civînê wan jî heta niha tiştek nehatî meydanê û tiştek nehatî zelalkirin û tiştek nehatî îsbatkirin. Hewgî derew bi derew bi derew e. Bila derewê xwe jî ji xwe re bibin. Yanî êdî bes e. Çima derewê we timî li serî kurdan e, li serî miletê sêvîl e, li serî dayîkan e, li serî zarokan e. Ma kes me kesî sîleh ranekirî û me neçiye êrişî Şamê nekirî. Me kesî sîleh ranekirî, me çi êrişî Tirkiyê nekirî. Ma çima çi ji me dixwazin? Ma me çi me çi mal û milkê wan talan kirî? Em ser axa xwe ne, em ser erdê xwe ne, em ser em dixwazin em namûsa xwe û şerefa xwe biparêzin. Hev ji me te merikî hat ber derê te em jê re da naxin, da naxin, da naxin. Heta em kanin em jê re da naxin. Belê Aras ev bertekê xelkên Til Temir ji xwe hemû pêkhatî tê de ne, Kurd, Ereb, Siryanî, xelkên Efrînê ê ku li vê derê piştî koçberiya wan hatine vê derê ew jî di nava meşê ne, ew jî piştgirtiya berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin û dibêjin em ê li kolana bin, em ê tim li ser piya bin, em nahêlin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi tenê nahêlin. Belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te û mêvanê te. Got hûn bi awayekî zindî ji bajarê Til Temir li gel me hazir bûn.